Wa çi ye? Li vir wexta tu planê dijminê xwe zanibî û tu zanibî dijminê te bi çi difikirî, wî wextî dikarî bi hesanî bişkênî û ev ya muhim. Daîmen em ê meyzênin hew dikevê derayê de du bosta dibê, bostekê divegereyê û careke tirkê du bosta dibê û bostekê divegereyê. Meyzênê fêm bikê du bosta diçê û bostekê divegereyê û dimênê dimeyzênê û ew nakê careke dî du bosta diçê û bostekê divegereyê. Çend bosta pêş de çû? Du bost. Û Serok Abdullah Öcalan gelekî tecawub pê re kir. Bawer kin ku roj ava islahî bisekin û aştî bisekinê otomatîkiyên li Bakur ev melef hate girtin. Terk nake. Û em ê bêjin wana ki vê ca yan em ê şer kin yan hûn ê min menatiqê me yê dî derkevin yan me şer kir me ew derxistin û ew na. Rûsê. Êvar baş xwişk û birayên berêz ê ku derbasî layvê bûn. Hûn hemû ser sera û ser çava hatin û katetan baş weke bi soranî jî dibêjin. Gelek pirs tên kirin no çi ferq diqebêne la merkeziyê îdariyê de û la merkeziyê siyasiyê. Ez dibêjim gelek ji we xwendin yanî me li Telegram de jî neşirand ji ber wilo ez gelekî nabêjim çi mana wê nake. Mana wê nake ino dixwazin ino Sûrî bibê mafê weke niha Tirkî. Ha Tirkî la merkeziyê îdariyê ye. Ha Tirkî hundirûyê ne la merkeziyê îdariyê ew piçkekî îdarata destê belediyata û te dî întixabat çêdibin û û li mentiqê Kurda jî dem Partî bi ser dikevê li wê derê û li wê derê meselê xedemî ne yanî tiştekî siyasî nîne nîhaiyen ne berleman hene ne tiştek heye meselê bes xedematan e belediyata yanî dixwazin bes em zibalê bavêjin. Ji bo hûn fêhm bikin û şolê medresa ma medresa hedîqa û karê wilo tenê yanî yanî ez balê wê adê me bê belediye wê adê me bê û medresa û ma medrese jî hinek ji wanek tiştine wilo ji aîdê me bin û ê resîfa wanakê jî çê dikin û şara paqiş dikin. Û ev nayê li merkeziyê îdarî yanî bi kurt û kurmancî. Taban la merkeziye siyasî ye yanî wê bine iqlîm. Yanî wê berlemanekî wê çêbî. Û di wî berlemanê hana de qeraratî herî siyadî bes murtabit bi bi merkezê yanî wê werê kirin weke Kurdistana Başûr. Eynen. Teyib çima dixwazê Tirkî Gelekî dax dike ino em la merkeziyê îdariyê bibin. Taban li vê derê mesela mutaliqa bi Başûrê Kurdistanê. Beriya çend mehekê wana wexta min ji we re digot, min ji we re digot Rojava kilîta Kurdistana mezin e. Geleka fêm dikir ino mesela behrê û derya û wa tiştê wilo na mesele ne di vir de ye. Mesela ino niha esasen Tirk rûniştine ku dixwazin mafê Kurda bidin weke ku ew dibêjin û û tên rewcandin û islahî jî ketine kar de di vê mesela hanakê de bi şeklekî gelekî mezin. Taban islahî jî gelek hatin herkandin çi li Rojava bê û çi li li bakur jî bê. Û ketina herekê de bi şeklekî gelekî mezin hereka Kurdî pê hesa mesela islahiye dest pê kir û ew planê ku Tirk çêdikirin şerê bi taybet bi navê serokatiyê li ser Rojava û ewna teqrîben ez bikarim bêjim ew şikeha û heqîqeten jî şikeha. Taban bi qeweta Siyasetmedarê me yê li Rojava û bi qeweta hêzê me yê eskerî, rêz û îhtîram ji we re ji hemûka yê ku li ser erdê, karim ji we re bêjim kar tê ser kirin ino gelekî paqij bibê. Tirkî pê hiseha û dît heta sê beriya sê meha jî Tirk nedigotina Quwat Sûriye Demokratiye terorîst ev rakiribûn ji cem xwe. Ev du roj sê roj e careke Tirkî vegerahene nefsa wê xîtabê. Te ji nefsa wê xîtabê tu çi derdixî fêm dikî, tu fêm dikî planê islahiya ket û bi ser neket. Ji ber wilo tu dibînî xîtaba we careke dî vegeraha irhabî. Taban em irhabî ne wexta ku em bi islahiya re nemeşin. Bes wexta islahî bi ser kevin em nema irhabî ne. Ev na nuqteka ez dibêjim gereka hoya we ji vê hebe ji xîtabatê we nake çilo dibêjin. Taban li vê derê weke min ji we re got aştî û mafê Kurda li Bakur niha li serê tê bikarkirin. Ji her du terefa, ji terefê Islahiya jî û ji terefê welatparêza jî. Li vê derê ku Kurdê Rojava mafekî gelek mezin bistênin û teban quwatê duwelî, quweta duweleta Amerîka, Fransa, Brîtanya wana çavek girtine û çavek bel kirine. Yanî ne bi şera re ne û mana wê nake ne ne me re ne jî na. Bes dibêjin me hûn kêrî xwe werin ka hûn ê çi dixwazin û keza wana û guftûgoyê bikin û mafê Kurda heye. Û dît sira Wexta Macron derketî beriya fetrekê piçûçik behsa mafê Kurda kir got bihêlne ser min. Eynen wilo got. Û gota Kurda sîqeta wa bila min werî. Piştî wênakê mubahesatê Parîs çêbûn ku şara anîn ku ji bin helatê Tirkî derkevê û li wê derê îtîfaqiyatê dolî çêbin ku Herêmeke Kurdî. Taban Fransa dixwazê herêmeke Kurdî çêbibê. Ne mesela Şerqil Furat û ewê Tirkiye û keza û ewna. Dixwazê bi navê Kurdî jî bê. Lê nabê yanî ev tiştekî tebîî ye em hemû jî zanin gelek miletê dî di nav me de hene keza haliyen û çiqasî di zêde bistênê ji xwe hê baştir e. Bila bi navekî di Tirkiye bê bes çiqasî di bistênê herî baştir e. Fasîra ketit neqebêna Fransa û Tirka de. Di vê mesela hana de. Tirk hedefa wa çi ye? Li vir wexta tu planê dijminê xwe zanibî û tu zanibî dijminê te bi çi difikirê, wî wextî dikarê bi hesanî bişkênî û ev ya muhim e. Daîmen ez çi ji we re dibêjim, ne û behsa îro ji min re neke û diho çi çêbû. Tu dibînî ser weşana siyasetmedar çi diştexilin daîmen, wela wilo çêbû, wela wilo çêbû û îro va li vê derê wilo çêdibe û keza wela. Teyib siba kes behsa vê nakê nakê. Ya muhim musteqbel e. Wexta ku tu zanibê dijminê te bi çi difikirê musteqbel û ji bo çi vî hedefa a nakê bi rêk tênê wî wextî dikarê dijî wî planî bisekinê. Femeselen ez ê niha tiştekî ji we re bêjim çima Tirk ji wa re niha ke ey însan aqil ku bêjine Tirka wela Şerqil Furat wê federaliyê siyasiyê bê û wê gelekî qenc bê û ji bo hidûdê we jî baş e û di warê aborî de jî hûn gelekî kar bikin bi wa re wê feyde bê Tirk. Sah wile na wê gelekî feyde bê. Petrola Şerqil Furat wê di aliyê Tirka re çê. Tirkê feyda iqtisadî kirin di warê aborî de, şerîkatê Emar hemûyî derbas bin, pere hene, petrol heye, gaz heye, gelek tişt hene. Tirkê gelekî feyde Şerqil Furat kin wê bine weke helîfekî wan nake û baştir ji ereba jî û sîqet jî bêhtir pê ye. Rast e wila ne rast e? Li gorî hemû. Ev çima Tirk vî rengê heye nafikirin? Çima Tirk bi vî rengê heye nake nafikirin? Kî zanî? Û em ê bine helîf jî pê re. Bi qebûl bike mafî hemûyî û sorî parçeke tirkî Tirkî. Were yeka dî bana got bana Helebê jî bibin. Ji bo ez ser hudûdê min hemû bibê ew aha ne ne li eqliyê ye. Min guhdar kirî beriya niha beriya çend saetekê wexta ez weşanekê derketim ew zanî çima ji ber ku min got ev na piçkekî hinekî min serê şerh kir. Ji ber ku parçebûna Tirkî hatiye û parçebûna Tirkî parçeyê herî biçûçik Rojava ye. Wexta mafekî gelekî bilind bistênê mecbûr e bi qasî wênakê bidê Kurdê Bakur yan qebûl nabî. Fe çilo ez ê meselan seqfekî gelek mezin qebûl kim ji Kurdê Rojava re û ez ê seqfekî kêmtir dema Kurdê me yî Bakur. Fe ev muamera hinekê ne ser Rojava ye, ser Bakur e. Ji bo wan fêm bikin. Ew dixwazin çi rengî bê, çi qas karibin maf nemênê ji Rojava re û gelekî kêm bê û biçûçik bê û silahê xwe deynin û. Û qebûl bikin belediyata weke rengê Tirkî niha ji bo karibê niha piçkekî mestir bidê Bakur. We fêm kir? Yanî nabê Rojava di nezra wa de mafê wan nake ji Bakur mestir bê. Yanî weke niha weke niha Tirkî çilo la merkeziyê îdariyê tê de heye bila Rojava wil qasî bê û em ê piçkekî zêdetir dine Bakur. Jî ji bo ku metalib di Bakur de zêdetir nebin. Ji ber ku ku Rojava giha la merkeziye siyasî yanî federaliye siyasiyê divê Bakur konfederaliyê bibê mastır. Beşê herî mastira û sima planê duwelî serê hene û Tirkê parçe bê parçe bê mecal tê de nîne. Fejber wilo şerê Tirka di Rojava de ye, şerê Tirka ne di Bakur de ye. Şerê siyasî jî û şerê eskerî jî. Baş e. Wê niha gelek ji min pirsin ino şerê Tirka cem me ye yanî wê Tirk werin şerê me di Rojava de kin. Na, ev dewleteke dî Tirkiye ya. Şerê me di Rojava de mubaşir Tirk nikarin bikin. Bes wê çi kin? Wê wekîlê xwe bi kar bên. Teyb em jî wekîlê hineke dî ne. Heqîqet em jî wekîlê hineke dî ne. Yanî Fransa û Tirkî wê li ser erda Sûrî şerê hev dû kin. Fransa û Tirkî wê li ser erda Sûrî şerê hev dû kin. Ne Fransa dikeve şer de û ne Tirk dikevine şer de. Aynen weke li Sedat Tişrînê çêbûyî. Û li vê dirê meşrûê Îsraîlî jî li Sûriyê heye. Fedi meşrûe li vê dirê hene. Wexta beriya çar pênc meha û şeş meha û heft meha daîmen we ji min dipirsî min çi digote we min digote we şerekî herî mezin heye û ew şerê hana kê wê neqşê yanî xerîtê wê bi xwînê çêke. Çima ji bêjine wê nakê neqşa xwînê. Neqşa xwînê ye. Neqşa xwînê wê di nav miletê Sûrî di nav hevdû de bî ê li ser erdê. Kî kî karibê kê bişkênê wî wextî wê neqş were rismandin. Ji bo hûn zanibin. Beriya wê jî digot ne min digo yawo maneva general dê azarê de weqand û keza û wê aştî çêbê wê di qewêna hevdû de wê tîfaqî çêbê wê keza min digot ewe na. Min digot ewe na ebeden mecal tê de nîne illa wê şer. Çima? Leno ez meseleyê duwelî zanim. Eno dewletê dinyayê qebûl nakin. Meşrûê Fransî Îsraîlî li ser erda Sûrî ne weke meşrûê Tirka ye û ne weke meşrûê ku di Bakur de ye. Û daîmen me ji we dipirsî em ê talî ne û merhela siya û çara jî maye ne wilo ye. Û min digot ewa yan wê Ehmed Şera gelabiyê Efxanî li xwe kê û merhela siya wê dest pê kê yan wê bê sê bê wê ay werê aliyê me. Bes diyar e no gelekî ehmeq e. Diyar e no ne bi destî wî ye. Nikarê werê aliyê me mecbûr e gelabiyê Efxanî li xwe kê û em ê şerê wî kin. Wilo diyar e niha. Û merhela siya û çara di nav hevdû de ye. Ji ber ku vê carê ku me lê xist em ê dine pêş. Beriya niha em di mewqifekî dîfaî de bûn. Me nedida pêş. Me dida pêş jî em divegerana paş. Li gorî nesîhetê dewletê dinyayê jî. Û bilfiil em ser ketin. Belkî ku me dabana pêş gelekî û me gelekî bêhtir me erd sandibana wî wektî belkî xelatî bana. Çima? Ji ber ku rengê Ehmed Şera ne diyar bû û tewîmek jê re hebû ji dewletê dinyayê no bi ser kevî. We dît Siûdiyê dam dikir, Xelîc, Fransa, Brîtanya, Amerîka, dewleta keza ew nakê lê dimeyzandin. Di wî wextî de qarar ku bidine pêş yanî herin bêhtir erdê rizgar kin û ewna îhtîmala ku di wî wextî de xelet bî. Meyzênin diho me bi erebî siyaseta Îsraîl min şerh kir û min got ew Îsraîl çilo yek kîlometr bost bost distênê û divegerê paş. Du bosta distênê bostekê divegerê paş û dimênê fetreke me'nûkarê pênc bosta jî pêş diherî. Fe ne me'na wê nakê ino daîmen tu şer bikê tu erdê bistênê baş e. Na. Ev na tektîkatê eskerî lazim e girêdayî bê bi meselê siyasî. Û ev na gelek gelek muhim e. Yanî niha mubaşereten em herna aliyê ez behsa vê menatiqê Kurdan nakim ji bo kes şaşîtî fêm neke. Em herna aliyê wî aliyê û me'berê Dawûd em vekin û em bigihine Swêda mubaşereten. Hel ya tera ji salihê me bû di wî wextê çûyî de. An niha çi qasî ku em rawestin û meyzênin Îsraîl meşrûê xwe yê cinûb xilas bike baştir e. Niha em ê min rawestin, em ê meyzênin hew dikevê derayê de du bosta dibê bostekê divegereyê û careke tirkê du bosta dibê û bostekê divegereyê. Meyzêne yê fêm bike du bosta diçê û bostekê divegereyê û dimênê dimeyzênê û ew nake careke dî du bosta diçê û bostekê divegereyê. Çend bosta pêş de çû? Du bost. Û piştî wê nake dibine sê bost û çar bost û pênc bost û du bosta divegereyê paş. Û dimeyzênê ka rudûd fi'l duweliyê çi ne û rudûd fi'lê ereba wê çi bin, ê viyalî çi bin û dimeyzênê wan qewet destê min de ye. Kengî bê ez karim bikevim ê de û ez hemûkî jî bistênim. Taktîkatê eskerî daîmen bi taktîkatê siyasî ve girêdayî ne. Nabê tarî şer bikê û tenha guftugo alem dibêje te divê tu guftugoyê pê re bikî û divê tu bidem cî û divê hûn bigihêne helekê û sîxatekî. Baş e. Ma em nikarin niha em bê na û xilas û keza û em vîna na norûnin û ne eleqê me jê ye û ev îrhabî ye û ev niza çawa ye û keza û ew na. Dikevê mewqifekî muhric de gelekî siyasî ye. Ji ber ku gelek niha teremaşê siyasî hene û dibê çima mewqifekî weke ê Hecarî nas têne. Mamoste teremaş Siyaseta duwelî ne weke siyaseta gundî ye. Wexta tu li gund rûniştibî û te civînek çêkiribî ne weke siyaseta duwelî ye û ebadê ji derve û dewletê mewcûd. Xalê Ezîz wexta tu derdikevî ser weşana û tu neqda îdara îdarê dikê û çima wilo nakin û çima wilo nakin ê xalo te kurkê xwe avêt li gund. Û te cixara xwe elef biavêt û tu hatî Ewropa zarwê te lemşem li ji te re çêkir û tu hatî vê derê û telîfonek xistine destê te de tu bûyî bela serê vê cegeleka. Hingî tu bela serê gundê xwe tenê bûyî. Û heqîqet jî wilo ye. Ez bi hêvî me zarokê we neke we telîfona ji destê we derxin ji hûn ji bo hûn ji we xilas bibin. We telîfon xistine destê we de û we TikTok ji we re nezilandiye û ser weşana derkevin we telîfona destê we derxin ji ber rihê alemê derxistine û mamoste Teramaş. Li vê derê mesalihê duwelî hene, meabrê iqtîsadî hene, dewletê dinyayê ê ji dûr ji dûr ve kevira diherikênê li cihekî heft kevirê dî Tirkê bi hezarê kîlometre û pişt behra didê erdê. Ferqa wexta ti fêhm nekî ino dewletê dinyayê çi dixwazin ji wê mintiqê hemûyî. Amerîka çima hatiye sîlahê xwe daniye wê derê û wev heşt sala dîfaa te dikî. Ji bo yê xatirê kurkê te yî bigû an simbêlê te yî zer ji cixara. Kî de na? Gelekî hiş kurda dikî. Na akî de jî. Hatiye mesalih newê muhim hane heta wa me milyonê dolara serf dike serî. Amerîka wê Kurdistana mezin ji te re çêkê. Ew wilo dibêjin. Dibê wê Amerîka Kurdistana mezin. Wê Kurdistana mezin çilo ji te re çêkê? Çima wê ji te re çêkê? Ji bo çi? Divê tu vê fêm bikî. Ez ê çi kim? Go bo ez bikevime mesleheta wana de. Verbiro birayê Azîz siyaset ne wilo ye bes miho derkevê miho tenzîrê ser siyasetmedara bike û eskeriya bike û dewleta bike û û û bê lazim e wilo bê û lazim e wilo bê. Û kes ne lêviya nerînê te ye jî. Gelek dî dibînim ê dibê wela merakezê dîrasata hene. Merakezê dîrasata min gelek dîtine vê Kurda wana dîrasatê çi dikin? Behsa madî dikin. Min nedîtiye merkezeke dîrasata behsa musteqbel bikê. Ka ji min re bêjin musteqbel wê çi bê? Wela Tirka hücûm kir û fil amile keze û keze û keze wilo çêbû û amil keze wilo çêbû û nîhaiyen ev na û ew na ka bes musteqbel ji min re musteqbel bixwêne. Ya muhim tu ji min re musteqbel bixwênî. Nîne ev jî. Û nikarin jî bil esas. Feya herî muhim miho zanibê planê dewleta çi ye. Yani Tirk çi dixwazin ji me? Çima wilo gelekî bi Rojava me ino nazariyen û emeliyen û keza Rojava bibê iqlîmekî weke Başûr. Û Tirk mesaliha pê re çêke wê gelekî li feyde bê. Aha, mana tu esbabne xefî hene ku Tirk wilo dihêlin şerê me bike. Ne ku Tirk bes dijminê Kurdan e bes wilo na. Dijminê Kurdan e kî de? Bes esbabê dijminatiya wan a kê çi ye? Tirk ti carî qebûl nake ku Rojava bi ser kevê û bibê iqlîmekî anku federaliyeke siyasî weke Başûrê Kurdistanê wina û hingî ji destê wê nake derket. Ji ber wilo min digot ewa min digot Tirkê kerta xwe yê talî şewiteynin wê îstimal kin. Kerta we ya talî wê şewiteynin çi ye? Eleyî û ela edaî. Ez ê Ehmed Şerê jî şewiteynim û ez ê Ketaybê xwe jî şewiteynim û ez ê berê wan ke hemûkî bi erebê Qûngenî hemû berê we dima rojava ku rojava xera bikin û çênebî. Û ev e plana we. Taban ev plana hinak em zû vezanin, em vî tiştî zû vezanin û hazirî jî ser hatine kirin bi şeklekî gelekî mezin û ev ya muhim e. Yanî wexta derdiketin evê sûrkî wana ser weşana digo ya xî me nav îtîfaqiyê we qeandine we nav çima xendeqa dikolin. Tê bîra we. Li ser weşana we gelekî guhdar kir, di nav wayê sûrkî de derdiketin û digotin, digotin na xendeqa dikolin, çima xendeqa dikolin, çima erdê dikolin, çima çîk dikin. Ji ber ku me zanîbû çi çêdibe me haziriyê xwe dikir. Û hevsar jî weke dibêjin hevsar jî ji islahiya re berdan. Çilo hevsar ji islahiya re berdan? Erê hevsar ji islahiya re berdan ji bo xuya bikin. Heta diyar kirin no aştiyek çêdibe û li gorî wê aştiya henakê em dimeşin çi rojava bê û çi li bakur jî bê gelek ketina şaşîtiyê de ê kete şaşîtiyê de kete şaşîtiyê de û ê kete warê xiyanetê de kete warê xiyanetê de û hemû diyar bû. Heta carekê belkî tê bîra we yekî ji min pirsî ereb bû Got çima hûn xendeqa dikotin dikolin û ji bo û esasen we digot selam û wana min got em tirba we dikolin. Tê bîra we ev gotin. Hate ji min sual kirin. Li ser weşanekê yekî gote min got çima talîq bo dibêjim ne çîk bo ji ber ku ez bi ereba re dernakevim. Got lêş em tehfiru li xenadiq çima hûn ku xendeqa dikolin û ew na û hûn behsa Sûrî dikin û selam û keza min got bes mişan Em ê weke wa tirba wa yên bixine tê de. Ev herka ku çêbû aştî û Serok Abdullah Öcalan gelekî tecawub pê re kir. Bawer kin ku roj ava islahî bisekin û aştî bisekinê otomatîkiyên li Bakur ev melefata girtin, terk nakin. Hedefa Tirka hemû ji mesela vekirina aşîtiyê û û islahî bi kar kirin û li Bakur û li hemûyê Rojava ye. Ne Bakura ha, ne Bakura, Rojava hesran. Ne ku ino em Bakur kêm dikin û ne ku em dibê wela gerîla zîftir in û û çîkin na, alelaqel gerîla hinekî dûr in, bes qewatê herî mezin, eskerî û muderreb ji Brîtaniya û ji Amerîkiya û ji Fransiya li Rojava ne. Hedefa wan e ki ew sîlahê Rojava bixê erdê, bişkênê. Û plana wa ev bû hemû îş. Ne mesela mafê Kurda ye û ma çîko na muşkile nîne cemê bi mafa wan e bes sîlah deyne. Ev planê henakê me zû de xwendiye û em zanin. Û beriya salekê û du sala û sê sala jî em zanin vî tiştê hene. Û wexta şera ket jî me plan zanîbû. Û ê kete warê islahiyetê de diyar bû. Diyar jî bû piştî ku hereka me wilo kir û min gihana qonaxekê me got vêca werine paqijkirin. Û derketina berêz Sîpan hemû ew name bû. Meyzêne ji we re bêjim îdare nexeşî me. Heta welew yanî hinek hene çi dibêjin dibê ya ew ser TikToka û ragihandina û çîka wana îdare li we guhdar nake. Na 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 ragihandin xitwa bi xitwa hemû bes li çetal û metala û mamostê teramaş guhdar nake. Bes îdare hemû tişt muraqaba. Dikarim ji we re sûnd bixwim. Niha di vê weşana nakê belkî 50 jî ji erdê lê dimeysênê. Û be gelek hebin jî digihên li gorî qudreta xwe digihên ona yanî û tiştê ku miho dibêjî bes tiştekî muhim hebê li guh dinê de tiştekî muhim nebê serret qevêz tiştekî tebîî yani. Ya herî muhim min ji we re şîrove kir ino çi li pêşiya me heye. Nihan em ke Kurdê Ewropa çi ji me tê xwestin. Xwişk û birayanî berêz em pêşiya şerekî herî mezin in û ev şerê hana weke min ji we re got neqşa Kurdistana mezin bi xwînê dirust dike. Li vê derê ku em Kurdê dinyayê hemûkî bi rojava re nesekinin Tara em 100 salî dî xisaret bûn. 100 salî dî ha. 100 salî dî Tirkiye ya tara em ê Kurd wil qasmênin an wê nîvê me êdî jî mayî wê bine Ereb û wê bine Tirk û çiqas wê ji me mênê. Serketina Rojava serketina Başûr û Bakur a. Bi taybet Bakur. Çi ji me tê xwestin ka Kurd. Ji me tê xwestin ino bi her şeklekî em karibin alîkariyê bikin û em şervanê xwe re bisekinin gelek gelek muhim e. Û ya herî giring şerê bi taybet e. Ya herî giring şerê bi taybet e. Şerê bi taybet wê gelekî werê ser me meşandin. Ez karim ji we re bêjim Tirk şerê bi taybet ketin. Şerê bi taybet di merhela çûyî de mecmuê xortê weke ma û va weşanê birayê me yê Tirkiyê yê ku divekin me karîbû em zora wan kê bibin. Ma ino gelekî ji miletê me heta niha jî dikevê xeletiya bi şerê bi taybet de. Bes ez ê tiştekî bên me bîra we. Niha 10,000 insan di vê layvê de ye newlo ye. Beriya heft meha, heşt meha wexta Sedat Şirînê wew nabû we çiqas talîqatê bi şerê bi taybet ku birayê me yê welatparêz bûn ha bes ketibûna warê şerê bi taybet de feqîra û bi xelatî tişt dinivîsî. Çûn dihat vir guhdar dikirin, li Oslo guhdar dikirin û dihatin ji me re dikitibandin. Çiqas îstixarî me û xeber dikirina wa û şerê wa dikir û ew na. Niha lê meyzênin 10,000 insana tê henekê xwe bi Oslo dikin. Tên dibê filan kes gotiye û pê re ken dikî. Te fêm kir ji min. Yani serketineke gelek mezin em serketina. Ez ne behsa weşana xwe tenê dikim na. Weşanê dî jî yanî hemû jî. û bi heqîqeten jî ez karim ji we re bêjim yanî niha 10,000 insan li vir e ez weşanê digirim digihê 35,000 teqrîben ê guhdar lê kiriye ji bilî li ser menasatê dî Tirkiye û tescîlat û keza û na yanî muadel 50-60,000 insanek bi tekîdî li gotinê me guhdar dike û ev tiştekî gelek mezin e û tesîreke herî giring û mezin çêbû mesela şerê bi taybet de bil esas. Ez dibînim heta li cihê dî Tirkî li talîqata li li weşanê dî li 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 vîdeoatê cihine dî Tirkî û keza û na Kurdê me nima diesirên bi şerê taybet û ev tiştekî gelekî muhim e. Divê tu tiştekî zanibê û gelek giring e. Kes nebêjê ya xort kar dikin û keza û na ez nelazim im na. Ji ber ku ez wilo bêjim û êdî wilo bêjî û êdî jî wilo bêjî û her yekê wilo bêjî û kes kes kar nakî. Merhela ku tê merheleke herî gelekî giring e. Ku şer dest pê kir û keza û em ketine mesela şerê bi taybet de divê hûn hemû hay jê hebin. Tira wê Qamişlo bin ser ragihandina wê serê kaniyê pêş de çin, wê derbasiyê bin, wê dêrikê bin, wê hemû bes ser ragihandina divê me hay jê hebin. Va mesela. Ku ku ket jî mesela mesela Xwedê neke ebeden ku ket jî ez nayêm narewcînim ino ket. Ji ber eskerî kerr û ferr e. Heya bikevê û heya dibistênî. Bes min baweriya min da ew tehmûl nakin jî. Em ê gêne Şamê jî. Heqîqeten ez ji we re bêjim ha. Bes divê min hûn hesabê xwe û hemû tiştî bikî. Divê min hûn hesabê xwe û hemû tiştî bikî. Sibahî wexta we dît ser ragihandinê wan a. Şerê bi taybet tê kirin û keza wana ke ti jî newa nerewcêne wana. Na. Bisekina. Û bi me re şerê taybet bike. Û ne we nebê ev derewa û ev rast e. Te re me gelek derewa kin. Ev tiştekî tabîî ye. Leno tu jî şerê bi taybet ser wa dikî. Yanî wexta we dît me dî me got Helebcî ket û Hums ket û keza û ev der û ew der û ew der û ew der heta ne rast bê divê tu bawer bikî. Divê tu bawer bikî. Û tu wê baweriyê bela bikî. Ji bo hûn xweşik. Ser Eşrefiyê û Şêx Meqsûd netirsa, bilakis temamen. Ê ji Qamişlo ementir e. Ez ji we re dibêjim Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ji Qamişlo jî ementir e û şêr tê de hene. Û rêz û silav ji hevalê Munzir û hevalê wî re li wê derê ew karê xwe bêhtir zanin bes li wê derê şêr hene. Na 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 mihasara. Feşber wilo xwişk û birayanî berêz divê hûn hey jê hebin. Di fetra werê de em pêşiya şerekî gelekî giran in. Heye çê bibê û heye çê nebê jî. Belkî meselene duwelî çê bibin keza û ewna muadele werê xeyrandin bes baweriya min gelekî kêm e pê ji ber ku ne bi şer bê hel nabê û şer ne ji cem me derdikevê ha ji bo hûn zanibin. Ne ji cem me derdikevê bi eqliya wa re ye. Hûn wanakê dimeyzênin û li xîtaba wanakê dimeyzênin çi dibêjin û ne. Divê xwe biceribênin û divê bi hezara werin ke eşîrê wa û keza wa û na ji ber ku di baweriya wa de ew 20 milyon ekseriyê ne wê hemû hicûmî mekin. Lazim e çakûçekî ser serê xwe xweşik bixwin û darbe li serê wanakê xweşik bikeve heta bi xwe bihisin û ew zeyîf in. Û em ê bi ser ketîne û ev cibarî ye. Ji bo difna we were şikandin û encehiya wanakê were şikandin. Û bawer kin ji min erebê mintîqa me nînin ew ê bêhtir ji me şer kin. Erebê di me nav me de wê ji bêhtir ji me şer kin. Ji ber ku ev na werin heger wê te kujin te re wê serê wa jê kin. Ê bi me re. Leno ev 8 sal e dibakine wa. Biqulibin li vaj, me re bin. Çîk bikin, dev ji wana berdin û keza fe ê di nav me de heta niha nequlibî û berneda ti carî bernadê jî. Û wê şerkê heta nuqta talî belkî di şer nekê ke kurd yanî wilo weke wî naşî. Fe ne û nebêjin wala wê li me qulibin, wê di nav me de tirsa me ji wa ye, na na tira me ji te baz daye Ewropa, tirsa te bila ji te bê. Bes tirsa min ji wî yê Ereb heye di nav qesedê wana kê de ji min nî jî nîne. Tirsa min ne ji wa filaha jî nîne ebeden. Tirsa min ji te yê di Ewropa de ye ê ku tu werê li ser hêzê xwe şerê taybet bikî. Ez va gotina hemû ka ji we re dibêjim ji bo ku di guhê we de bimînê û rojek werê berî ku tu tiştekî bikê an tu bawer bikê û ew ne di gotinê min piçikekî bênê bîra xwe. Berî em testexdim Di heqê xwe yê bergîltiyê istixdam bike û ez bi vê derê nebêjime te qantir û bergîl û teremaşê siyasî berî wê ne tu bikitibênê ku ez wilo bêjime te kon tu li xwe vegerê tê bê wela ka bisekine lo ez ê du roja xwe girim û na ma ne berî yen ha wilo gotibû. Ji ber ez zanim. Sêr bê wa ku ez niha wilo nebêjim wê qulibî bê hemdî xwe. Ser bê wa wê qulibî. Yanî ev ên ha 10,000 ne cem min in û keza û na û her bijî qesed û keza û û mamosta û mamosta û keza û nakî ser bê wa wê qulibî. Ku ez va gotina niha nebêjim ez hazirî jê re nekim. Û ne ji ino na ino xayîna na. Le ino wê tesîr bê bi şerê bi taybet. Leno feqîr e. Leno dilî wî ser welatê wî ye wê bawer kê wê ji qehre werê wilo nivîsê. Tira ê welata çê dikin û şer dikin nayên nagirîn. Û heta erdê jî bixisirin şer dikin careke di Tirkiye û çi manewî bê û çi madî bê û çi bi canê xwe bê ku vegerînê ne werê wê bigirî. Ez ê ne ser Efrînê girîm. Na, ez ê çim şer kim bi her warekî bi Efrînê re, manewî û madî û nefsî û bi şerê taybet ji bo ku ez vegerînim. Na ez ê werim serê girîm, na ez ê werim serê girîm û girîm û girîm û girîm û girîm û ez tiştekî nekim, çi feyda wê heye? Êş dît erê û hemû tişt çêbû, hemû tiştê pîs çêbû, malê xelkê çû, namûsa xelkê çû, erdê xwe bes dijmin e. Dijmin e. Divê tu jî şer bike, divê tu xwe hazir bike, tu kar bike, tu birayê xwe yê Kurd ji hemû alî ve bisekinê ku em karibin vegerênin. Salek, du sal, sê sal, heşt sal çû. Meselê ne bi destê kesekî û bi sihûleta haye. Ji ber wilo divê em hemû Yak dest bin û pişt bin ji hêzê xwe re û ji siyasetmedarê xwe re di vê merhela ku em tê de ku em karibin erda xwe vegerînin. Efrîn ne erda Efrînê ye tenê ne erda Kurdistanê ye, erda me hemû ye. Serêkaniyê jî wilo û her bostek erd li ku derê bê yê Kurda bê. Li başûr jî bê, li bakur bê, li hemû cihî bê. Kes ji erda Kurdistanê cihek ji cihekî çêtir nîne a li fikra. Ji ber wilo divê em gelekî hej xwe hebin. Ku em nekevine lîstika dijmin de di merhela werê de. Û bizzat min dixwest ez va gotinê henakê îro bêjim, mesela şerê bi taybet wana lano gelekî muhim e ku werê gotin û hazirî jê re çêbibî. Weke wa ez dibînim meyzêna careke tirkê nerînê min ê şexsî ne û careke tirkê te rast însan im weke wa. Bes min nazrek heye, min xwendinek heye, ez dibînim ino şerekî mezin li pêşiya me heye. Li gorî ku min tiştê niha beriya niha jî dîtin û hemû bi cih ketin. Ne wilo ye. Ji min bawer bikin mana tu mumkin e ew şerê mezin jî were pêşiya me. Çilo we tiştê dî bawer kir û ew jî tişt çêbû, îhtîmala ew jî çêbibe gelek mezin. Bes ne mana wê nake ez Xwedê Teala me mana tu ekîd Wê çêbê ya na? Bes ez karim bêjim 99 serê sedî wê çêbê. Teyîb em haziriyê xwe bikin baştir e ku çê bibê û le çê nebê û lem haziriyê xwe nekin û çêbû û me xwar. Na em ê haziriyê xwe bikin heta welew çê nebê jî. Ji bo ti mufacaat ji me re newin musteqbel. Hazirî ser erdê gelek hatiye kirin. Yanî ê derdiket digo av nîne, mazot nîne, diya min sar e, pîvaz cem e mewsim nîne îsal, nan nexweş e. Xeyrî wana kê hebûn xendeq di bin erdê de dikolan û melayîn serf dikirin û çek û rext dikirin, dikirîn û haziriya xwe dikirin. Ne vala bûn ji diya te re mazot nîne. Ne vala bûn ji wa re nanê wa ne xweş bû. Ji ber wê me guh nedida ê dihatin digot em ê rexna kin, rexnê îdarê kin. Tê rexna çi kê? Tera ma ji tê rexna çi kê? Tu di hela sewrî de yî, tu di hela heşer de yî. Sibe wê hicûmî te kin, îro wê hicûmî te kin, îro wê feşilê mufawadat, îro nafeşilê keza wana. Tu rexnê çi dikê? Tu re wext ji dêla ku tu rexna bikê, na were milet fêr bike. Bide fêmkirin. Eno ya cemaet tera wela em nebûne hikûmet û em nebûne di dewlet û ti îtîraf bi me nîne û em nizanin wê dewletê dinyayê bi me re sekinin ya bi me re nasekinin ya tera wê hêlin tirk hicûmî me bikin nahêlin hicûmî me bikin evê hana wê şerê me kin wila şerê me nakin ti pay ketî çima mazot nîne û çima cada zift nakin ji te re û çima ji te re hemû tiştî nawefirênin û û meaşa nadine xelkê mana nifit heye mana niza çi ye nifta bavî wî ye ji ber. Nifta Sûriyeyê jî ne bes ya ya wê mantiqê tenê ye. Di vir çiqasî nift derdixê 3000 bermîl di rojê de çi dikê? Meselê tewîya gelek muhim e. Li Ewropa ji me re rûniştiye û diya wî telefona wî kiriye bacan bihana û xiriyar mezin in. Û hatiye ser weşana dibêjî. Çikekî wilo em ho li netewî meyzînî, li welatê xwe meyzînî, ne bes li mala xwe tenî. Wexta tu bi çavê welat meyzînî, ferqa gelekî wexta tu bi çavê mala xwe tenê meyzînî. Mala min tenê tê de hebe bila cîranê min çi ji wa werê, Mana wê gihê te jî. Ê werê bikevê xaniyê cîranê te de wa bikuje te ra mala te naberdê sibah. Vana tiştine gelek muhim in. Ji ber ku em ê ev rojê wê werin û nêzîk ne dûr. Ev rojê te ra wê werin û nêzîk ne dûr jî. Careke dî zêv gerema mewduê siyasî û herî muhim û ewna weke min ji we re gotî Tirk tu carî qebûl nakin Rojava ti mafa bistênê xisûsen mafê siyasî. Ji ber ku tesîr li ser Bakur e. Teyb ku meselen dewletê dinyayê hinekî me re sekinîn û me jî şerê xwe kir û em ser ketin û Tirk ketin xilas û keza û alemê got ewana ke Sûrî efû kin ev hikûmeta hanakê irhabî ye û zehmet e bi hevdû re berdewam kin. Rabû hat Îsraîl cinûbê Sûrî parçe kir û Rûsya jî sahil parçe kir û em jî bi ser ketin bi şer bi wan re û em ê bêjin wana ke vê ca yan em ê şer kin yan hûn ê menatiqê me yê dî derkevin yan me şer kir me ew derxistin û ew na. Rûsê Tirk karin çi bikin? Planê dewletê xerbî bil esas ji mesleheta wa ye. Belkî şerm bikin û ne elenî bin bes dibin rebir re bi xwe dema te dikin û tu dengî nakin bi nefsel wext tu bi ser ketî. Ma ku kuştin çênebe wê û pevçûn çênebe çilo hewacîz weke dibêjin bi erebî hewacîz yanî ê ku tên wa ji hevdû diveqetênin û wana çilo kevne neqebê name de. Ku şer çênebî kes nayê nakeve niqibêna te û cîranê te de û keza wan neke wa dûrî hevdû bike û bê werin em ê sulhê kin. Mana wilo ye. Taban wexta ew ê ku dixwaze silhê bike çavê xwe piçikekî mişt dike li yekî heta hevalî wî zanê bi qeweta lêxê hinekî dûv re tê dibê were were em ê we dûrî hevdû kin. Navçî, belê. Navçî wê çikê? Wê çavê xwe girê, dibînê hevalê wî nakê qewîntir e ji vê Tirkê dû re xwe dikê navçiyekî demokratîk neqebêne her du ket eybe ji te re, eybe ji te re û eybe ji wî re û eybe ji wî re û nakê bes te hişte vê ya nakê têra vîna li vîxê. Dû re te navçî kir. Eynen wilo yê çêbê. Û heqîqet jî wilo ye. Ji ber wilo şiklê siyaseta ku niha Sûriyê de tê meşandin û ev rengê ku haliyen nayê helkirin illa bi şerekî. Na, nayê helkirin siyasî û tawila mêsa mufawedata û ew qebûl bike û ez mafê xwe bibim û mafê min qebûl ke ev nîne. Eqliye ne ew eqliye ye. Eqliya miletê Sûriyeyê li aliyê wî alî Em nikarin bê hemû jî em ê bê nîvê wan ke ne ew eqliya ku te qebûl bike û mafê te qebûl bike û tu meselen bi ser kevê û bêjê te wela ez ê federaliyê siyasiyê dime te weke tê gotin. Na ev eqlî cem wan ke nîne. Îzen eqliya wilo hela wê nake çi ye? Hela wê nake şerek e. Ille bi şer ew eqlî werê şikandin. Ji xeyrî wilo pêve nîne. Tu dibînî di Swêda de hel nebû illa bi şer û hêmayê jî şer û bi sahil jî her wiha nefs nefsa vê çikanekê çêbibê. Rûs wê werin li waxin û keza wê wa derxin û şerekê çêbê di navxweyî de li wê derê jî heta ku navçeyî werine di neqebêna wa de jî û Rûsya wê bê navçeyî û Îsraîl wê bê navçeyî û Amerîka wê bê navçeyiya herî herî mezin di nav wa de û parçe dikin û herêkê Wê xwe hukm kê û xilas û temam. Wî wextî ez Tirkî nikarî tedexul bikî. Baş e. Niha wê li Cinûbê Sûrî dest pê kê. Yani başûrê Sûrî wê dest pê kê li aliyê Der'a Wana û aliyê Sahil an wê li cem me dest pê kê. Niha Tirk dixwazin çi bikin? Berî ku li aliyê Cinûb û li aliyê Sahil ev tiştê henekê çê bibin A goka agir bavêjine aliyê me. Mêzêne. Niha xota Xerbî û Îsraîl wana çi ye? Cinûb çêbibê û sahil çêbibê, dûvira Şerqî Furat ji hemû ka qewîntir e wana tehsîl hasil wê çêbê ev na. Tirk gihane qenaetê ino ev tiştê hana çêdibî û ji sahil derketin, şixulê wan nîne û ji cinûbê Sûrî jî derketin û û tu şixulê wan nekî li wir jî nema heye xilas û zehmet e û nikarî muqaweme vî tiştî ha bikî. Ji ber tirka çi kir? Ewil çû Swêda. Çima çû Swêda? Nefsa wê xwe ta ku Rojava û Bakur dike çû Swêda ji bo Rojava bi ser nekevî. Leno ku Swêda bi ser ket û bû iqlîm û ewna çilo nedine Rojava wî wextî ew ê ew beşê meztir e. Nefsa muadela ku li neqebêna Rojava û Bakurê Kurdistanê de di neqebêna Rojava û Swêda de ye. Ku Swêda bi ser ket û bû iqlîm. Û bû konfederalî an bi federaliyê siyasî ye û Cunûbê Sûrî hemû keza wonakê wê rojava çilo bê? Bibêjine dem nadine te. Ê te. Ê ez beşê meztir im û eskeriyên qewîtir im jî. Wisa hil çêbû wê çilo bê? Eynen wilo temamen. Fe Tirka çi kir? Tirka ruh çû hicûmî Swêda kir. Min hesabatê Tirka xebîne û xelat in. Wil mala Xwedê ava. Xelat fikir. Ewla ku çûnî hicûmî Swêda kirin min got temam. Ketine şaşîtiyê de. Ketine şaşîtiyê de. Yani ku ez cem Tirka ba ma na mesela weka musteşarekî bana gotbana min em çine Swêda zê bisekinin na neçine Swêda neçine sahil tiştekî nekin niha. Çi bixwaze jî ji we Swêda biqedimînin. Yani çi qediman dibane ji Hecerê re. Wek hebana parçebûnê û Îsraîl derbas bibe û na. Çi dixwazî Hecerî? Wela em dixwazin em Leam ji me bî, kerem ka. Çi dixwazî? Wela muhafiz ji me bî, kerem ka. Çi dixwazî Hecerî? Em naxwazin ev îslamiyê henakê û ewnakê bikevine muhafaza bide. Werin vî elî. Wê çawa bana weda wilo? Ehmeqbûna xwe Tirka berê vayê Tirkê hemû dane wa û got herin Swêda xira kin ji bo ew nebine iqlîm û keza ji ber ku siba ku bûne iqlîm û mezin bûn û ewna rojava jî çû. Mecbûr in wek Ehmed Şerh bidê vana mecbûr in bidine vayê dî Tirkî. Bes weke dibêjin plana wan nake li wa vegeraha. Ku neçûbana wê herî baştir bana ji wan. Bes niha baştir bû ji ehlê Swêda wa re. Çima? Ji ber ehlê Swêda hemû ki ba dikirin berî digo em Sûrî ne. Û digo em naxwazin parçe bibin. Û em dixwazin bes hinek mafa bidine ma. Ez fikira ev mafê îdarî, federalî ye îdarî ye ku dabana Swêda wê pê qebûl kiribana ha. Çima? Ji ber ku ew esasen ereb in. Muşkile nîne cem wan e. Piçikekî selahiyat dabana Şêx Mêxêwa jî xilas wê qebûl kiribana pê. Niha dibêjine wana kê kerem kin ji wara federaliyê li îdariyê dibêne em navin. Heta niha Tirk bi eqiliya xwe yî kevin siyasetê dikin. Pêş neketina. Ala fikra Tirk gelekî pêşketî bûn beriya niha. Çima? Ji ber ku em mutexelif bûn. Em zeîf bûn. Me wilo dît, me dît gelekî pêşketî ne. Niha em Tirka dibînin gelek mutexelif in. Ne le ino Tirk vegerane paş na. Tirk cihê xwe de man û em pêş ketin. Û fêm kir çawa ye. Tirk bi siyasetê cihê xwe de man, bi her wê qewetê, bes em pêş ketin. Berê em gelekî paşketî bûn, me Tirk gelekî dîtin nû jêhatîna û bi şerê taybet zor, bes bi şerê taybet tenê zor ame dibirin. Hewcî bi şerê eskerî me re. Niha muadila hata guhartin. Taban niha şerekî herî giran li aliyê Swêda niha dest pê kir careke dî. Û Tirk bûn sirrin heta niha jî ino Swêda nebê iqlîm. Teyb yekî aqil heye di dinyayê hemûyî de zanê ku dewleta şîn ya ku Hizbullah weke kurmê di bin erdê de derxist Hesen Nasrallah wana û çû di nava Îranê de û bi wê qeweta hanakê herê bi gelabiya û çîka şerê wanakê bike ev çinkê har e. Hel nîne. Hel nîne. Ji ber wilo Tirk wa defişênê. Tirk wa defişênê heta niha jî. Swêda bibê iqlîm û cenûb çê bibê Sûrî parçe bû. Ne hewce ye ha, ne hewce ye ku ne li Rojava jî bişixulin û ne li sahil jî bişixulin û ne li ti cihê dî jî bişixulin. Bes cenûb tenê. Parçe bû, Sûrî hemû parçe bû xilas. Otomatîkiyen sahil çûye. Otomatîkiyen sahil çûye. Fe Tirk ji wan re ne xema Sûriye û ne ji wan re xema Hemedî Şerh bikeve Irhabê de wile nekeve Irhabê de careke dî. Û ji wan re ne xema jî ku dewletê dinyayê hemû kê ji werine erda Sûrî. Û ji wan re ne xema jî Sûrî çi jî were bes el muhim Kurd mafê gelekî mezin nestênin ji ber ku di hundirê wê de wê teqê nêzîk û nêzîk. Û ne dûr jî û wê parçe bî. Evna tiştine gelek giring bûn. Ez bi hêmî me ino kuştin çênebê ta ekîd e. Û bi hesanî mafê Kurda were û Rojava çi bê bes tiştî bi hesanî nîne dinyayê de. Û ne bi atifî ez werim bêjim wela ez bêvî me ji kuştin çênebê û şer çênebê û em ê bi siyasî in û em ê mafê xwe stênin û ez ê nza çawa û keza û keza na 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 ebeden wilo nîne. Fena atifî bin, atifî ti feydê nadî. Û ez werim ser weşanê û dengê xwe bilind kim û destê xwe banî de bibim û û em ê wilo kin û em ê wiha xina bin erdê de na bavê min ne wilo ye. Ne wilo ye, ne bi atîfetê ye. Bi siyasetê ye, bi eql e, bi zanibê çilo şerê bi taybet bike wexta ji te werê xwestin û çilo te şerê eskerî jî bike wexta werê ji te werê xwestin.